از بلبلک ji gulşenê dor gulê bûme filfil. Gulberoja nava nêrgûz û simbil. Ez xeliyam min disojin cerg û dil, hûn nebin dilgirtiyê dilê nedil. wer dibe gul vexwe badeya şûşê, min dibe ve nexwim gelo dilê wê bişkê. Ez kişandin nava agirê eşqê, hûn nebin nêçîrda mîna kêvrîşkê. We dibe dil min didît husnû cemal, ger dibû ar, ger dibû roj û şemal. Ez xapiyam mame bêdar û bêmal, hûn nebin mecnûnê rebenê evdar. Her dibû dil ber gulê dikir zarîn, kete nava pencê feleka xayîn. Ez xapiyam de bi qefesa zêrîn, hûn nebin hêsîrê evîna xayîn. Ba dibe gul mîna hûrî melekê, can dibe dil mîna bikev cinnetê. Na dibe gul nadema çek sûretê, hûn nebin parsekê dergahê eşqê. Ra dibû gul rê dida pel û belga, çav diqirpand xapînoka heft renga. Min tesel bû bayê xeybê sê denga, wernekeve dehfê bi dest û linga. Lal dibe gul kenda bêje xebxeba, dil dike xwîn gul nabêje merheba. Min fida kir xism dost û eqreba, hûn nebin hevalê meygerên şeba. Dêm û dîdan xweş sûretên sorgevez, dane min de tenê kul û keder û merez. Bûme nezan ketim defê lez û bez, hûn nebin bilbilê wê gula terez. Bûm gulperestê pûtxana dilşenê, şev darî bû mame hêviya rewşenê. Ez xariyam ketim hewza rûşenê, ji girdavek behra gul û gulşenê. Dûşgelema davê mîna tîrkevan, ji kezebê tîne xwarê xûn û rewan. Ger mirin tê li ser seran serçevan, tenê nebin aşiqê gula dêran.